Jinek eva beramberî 100,000 zelamê di vê gavê ji me. Rojekê ji rojan ev jine çîte bazarî û dikandarekê dibînîtin yê heywanekê ser jê diket û vedikujîtin. Ev heywane vekuşt û paqij kir û dana ser agirî. Evê jinê gelek kiregirî û rondkêt wê gelek hatine xar. Hind kiregirî heta dukandar dîv dengê wê hat û berê xwe darê gelek geleka melî lew ya dikete girî. Xwe nêzî kir gotê deyka min, xîşka min. Gotê neke girî husa. Ez bi xwe dê goştî deme te bila çêb bît. Wextê xilas bû dê deme te bi goştî neke girî. Evê jinê çi got gelê musulmana? Serê xwe serê wê çemandî bû serê xwe bilind kir. Gotê tu hizir dikî ez ji ber goştî dikeme girî. Tu hizir dikeyî ez a dikeme girî da goştî bideye min. Gotê pa boçî tu dikeye girî? Gotê ez dikeme girî te ev heywane vekuşt û riha wî çû mir te dana ser agirî. Roja qiyametê Rebbil Alemîn me bi saxî dê dayîn te ser agirî. Ne em saxîn ne em mirîn. Û dê Rebbil Alemîn mirova dayîn te ser agirî. Wekî wî mirovî evê birîneka kîr di leşê wî hey û çi cara birîna wî çênebît. Aha hosa dê azarê kêşî. Aha ji ber vê ye dike me girî. Aha giriya min ya vê ye. Ya Rabbi li ser mînbera Pêxemberê xweştivî eleyhî selat wesselam em hewarê di xwe digehîne te. Tu me ji wan mirova hisêb bike ev mirovê rast û durist bin. Ev musulmanê rast bin, ev musulmanê sadiq bin, ev musulmanê gel menhecê te bin, ser sinneta Pêxemberî bin eleyhî selat wesselam. Ya Rabbi em dua ji te dikin ser mînbera Pêxemberê te xweştivî eleyhî selat wesselam. Tu exlaqê ciwan û taze û berz û bilind exlaqê Îslamê exlaqê Qur'anê û exlaqê pîrozê Pêxemberê bi rizqê me hemiya bikeyî. Ya Rabbi em dua ji te dikeyin ev gencê me hemî bi xwe tewbe bikin zivir neve tewbeka nesûh bikin. Ya Rabbi em dua ji te dikeyin her kesekê tengaviyekê de û nexweşiyekê de ya Rabbi tu tengaviya wî ser rakeyî. Her kesekê dilê wî nexweş tu dilê wî xweş keyî. Her kesekê daxwaziyek hebît ya Rabbi tu daxwaziya wî bi cih bînî. Ya Rabbi em ebdê te yîn ew gunehkarîn û gelek gelek kêmasî me ye tên derheqê Îslamê de. Ev Îslama hindeya ezîz, ev Îslama hindeya pîroz, ev Îslama hinde zehmetê ve hatiye birin. Ya Rabbî tu van kêmasiya ser me rakey. Bo me bike xêr û hesenat û bike di mîzanê me de. Amîn, amîn ya Rabbel alemîn.